Navê min Rêbaz e, ji bajarê Terbespiyê me. Ez jî endamekî di vê cihê Etraf Sînaî de kar dikim. Em bêjin piştî şerê di Rojava de hatî kirin pir teqemenî çêbûn, pir şer tê de hat kirin yanî wê çaxî pir însan dibûn birîndar dibûn tê de yanî em bêjin endamek ji laşê wan qut dibû, jinik, dest wî çaxî jî zehmetî dikişandin. Diçûn Başûr, çûn Şamê, em bêjin di milê madî de pir ew yanî îmkaniyetê wan nebûn ku herin çê bikin, em bêjin carekê duwa sê yanî nema karîbûn. Wî çaxê jî di zirûfê di menatiqê me de got çêbûyî di milê madî de diket yanî rewşa vê derê pir zehmet bû jî di vir de me qerar da ku bi alîkariya Heyva Sor em bi hev re cihekî vekin bi bi navê van însanên ku bedel dane. Di vir de jî me dixwest yanî di bêhtir em endamê di vir de zêde bikin, cihê kar bêhtir fereh bikin û dubare jî bêhtir bibine alîkar însanê ku ji derve jî were ji ku derê. Yanî em hazir in ji we re ku em alîkariya we bidin him di piranî xwe di milê madî de û manewî de em bi we re alîkar bin û di vir de jî kar baştir bibe û zêdetir bibe yanî. Navê min Mihemed Nûrî Ehmed, ez ji bajarê Dêrikê me. Ji berî 15 salan nexweşiya şekir bi min re çêbî. Min gelek mualeca xwe kir, ez gelek cara çûme Şamê, Qamişlo, dera lingê min sax nebî. Taliya wê lingê min ser kabokê re hate jêkirin. Ser kabokê re hate jêkirin, ez çûme Şamê. Min berê xwe da Şamê, li Şamê got gelekî dikelifê, gelekî meblexekî gelekî mezin dikelifê. Ez ravîm ez hatime vê dê Qamişlo. Cihê etraf sînaîyê li vê dê ji me re çêkirin bê pere, bê tiştek. Yanî mecanan çêkirin. Tiştek ji me nexwestin. Wereqek jî ji me nexwestin. Û lingê me elhemdulillah baş e û gelkî baş e.